Zara ve Kurdî zazakiya ku wekî kirmanşkî, kirtkî û dimilkî jî tê binavkirin bi nemanê re rûbirû ye. Li gora raportên van salên dawînên rêxistina perwerde zanist û çandeya netewên yekbûyî UNESCO'yê Zara ve Zazakî dibin metirsiya wendebûnê de ye. Bi taybetî li Dêrsimê rewş hîn xirabtir e. Dersimi giştik zazane ama kes kısa nakiye zire. Çe esnafı wan çe xevatkarı wan kes kısa nakiye mezni wan kısa nakin. Seva çiyen merun nizane ama ters hindiri wan day. Be Türkiye zamanı ticareti serviye keji hey ama ters beri zulmü devleti seva mahina be Türkiye kısalıkın deyin tiştek bera ney serme. Digel tırsa komkuja Dêrsimê valabûna gundan nebûna perwerdehî û bazara zimên jî sedemin helandinê ne. Bi damezrandina dewleta Tirkiye re bi awayên cor bi cor Kurdistanî di her warî de tên pişaftin. Devlet Türk pisasara zwanema asimine kena erdema welatma bindesto asevra manyeşkene mektevanda işte üniversitede zwane xoda eğitim perverdeyi bevine. Digel xalên reşbîniyê gav û pêngavên erênî jî nekemin. Niha peywendî di navbera axêverên zaravên Kurdî de hêzê de tir e. Malamal Xirzoka serp Nahya Mergesorê ji qeza Soranê. Ez li verê zimanê Zazakî xînim beşa Zazakî ez xwe kurmancim lêbelê wekû 2011 de UNESCO diyar kir Zazakî ya tê bezirkirdin. Ber vê çendê ez hatim verê beşa Zazakî bixwînim. Gelek kurman ji bajarê cudayên Bakur jî eleqeyê nîşanê dimilkî didin û hewl didin vî zaravê Kurdî dîsa geş bikin. Ez kurmanco zonê Zazakî ne Dersim'de ne duruma zov xiravo ez sevata ey ame Dersim zonê Zazakî wanena. Daxwaza herî serekeya Kurdan ji rêveberiya Tirkiyeyê ve ku her du zaravên Kurdî bibin zar û zimanê perwerdeyê. Em dixwazin zimanê me jî Kurdî an jî Zazakî li hemû cîhanê wek hemû zimana bibe zimanê perwerdehiyê û gel jî bi zarokê xwe zimanê dayîkê biaxive. Mijara perwerdeya Kurdî li Bakur û Tirkiye hatiye wê astê ku dikare bibe kilîta çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê. Serkan İnce, Rûdaw, Dêrsim.